Jiyan Omer. Endamê Perlemanê Elmanya û peyvdarê kar û barên koç û penaberiyê ji Berlînê bipirsim. Hêjayê Jiyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî hikûmeta demkî ya Sûriya 12 wezîr danane, boçî wezareta koç û koçberiyê yan jî em bêjin aware û penaberiyê li wî welatî ya vala ye. Roj baş bo we ji bo temaşevanê hêja. Bi rastî divê yek vê pirsê ji vê hêza nû ya desthilata li Şamê bike. Di nerîna min de pirsgirêka penabera pirsgirêkeke giring e. Weke we anî ziman 6-7 milyon penaberê Sûrî derdora Sûrî hene, weke wana koçber di hundir wê Sûrî de hene û bi milyona jî gihane welatê Ewropa û welatê ji derve. Ji ber wilo gerek e ev desthilata nû ya ku niha li Şamê hukm dike pirsgirêka penabera cî bi cî bike. Yanî gelek kes hene hê di kampa de li ser sînorê Sûrî dijîn, hinek penaberê taybet ê ku li Libnanê dijîn yan ê li Urdunê dijîn yan ê li ser sînorê Tirkiye dijîn. Rewşa wan gelekî xerab e. Divê ku ev penaber vegerine welatê xwe bi rengekî ku karibine jiyaneke xweş bikine, hê xanî ji wan re ava nekirine. Em jî bi rastî nabînin ku ev desthilata nû xwe mijûl dike pirsgirêka penabera. Belê. Sedem çi ne ev desthilat û desthilata nû ya Sûriya girtiye dest xwe mijûl nake bi pirsgirêka penaber û koçberan? Xuyaye li cem wana tişt ne mesele ne dî hene bêhtir ji wa re girîng in. Yanî danûstandinê wa bi navdewletî re bi hikûmetê Ewropî re danûstandina Wezareta Derve ya Elmanî hebû. Hûn dizanin Wezîra Derve ya Elmanya Annalena Baerbock çûbû wê derê. Ez piştre bi Annalena re ştexilîm. Min got hate ziman pirsgirêka penabera got ji aliyê wana ve nehate ziman mixabin. Em niha nabînin ku penaberê Elmanya yan ê Ewropa gereke ew vegerin yan danûstandin bi wan re çêbe li ser vê meselê. Ji ber ez dibînime ê ku hatine Elmanya ê hatine Ewropa cihê wana niha xweş e. Ew niha gereke nevegerin ji ber ku barê hikûmetê giran nebê. Lê gereke ew hikûmet ev desthilata nû ya li Şamê arîkariyê ji Ewropiya bixwaze, arîkariyê ji dewletê Erebî bixwaze ji bo ku avakirinê bike û va penabera zû ê li ser sînor wa vegerine welatê wana. Lê mixabin ew bêhtir niha hê şer berdewam dikine li Bakurê Sûriya, bêhtir dixwazine cihê xwe bihêz bikine di Şamê de. Hêzê siyasî, hêzê sivîl hê dawe nekirine ku bi wan re rûnin ku karekî bi hev re bikin. Ev hemû jî bi rastî cihê matmaniyê ne ji ber ku gelekî karekî û barekî giran li ser wa heye piştî rejîma Esed Sûriye wilo xira kir di vê rewşa kambax de teslîmî wa kir. Baş e. Hêjayê jiyan bi hatina vê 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 desthilatê ya nû li Sûriyeyê hê jî siberoja wê ne diyar e hikûmeta dahatî, desthilat û hikûmranî û sîstem dê çawa bît hemû pirsiyar in ne diyar in. Ava dubare avakirina Sûriyeyê dê bi çi rengî bîtin, kengî dê dest pê bike ev hemû pirs in bi serê xwe demekî da ku welatên Ewropî yek ji wan welatên ku tu endamê perlemanê wan î êdî pêdana mafê penaberiyê bi Sûriyan ragirtiye. Çendîn welatên diyên di nava Yekêtiya Ewropayê, welatên cîranên Sûriyeyê çav lê ye, Sûrî her çi zûtir e vegerine ve vê Sûriya hê jî siberoj lê ne diyar. Aya boçî ev helwîstê lezgîn, boçî ev welate zû zû qerar dan li ser van mijaran? Bi rastî ji ber di Elmanya de ez dikarim bêjim ev biryareke normal e tê standin. Wextê ku rewşeke siyasî li welatekî tê guhertin, Divê ku hikûmet, hikûmeta Elmanî lêkolînê bike ka ev rewşa nû li Sûriyeyê wê çawa bê. Ji ber wilo biryara teken ya yekem tenê hatiye standin heta niha li Elmanya ku ew penaberê ê ku gihane Elmanya û dana daxwaza penaberiyê dikin, mafê penaberiyê dikine niha sekinandine melefatê wan a. Ji ber ku nizanin rewş li Sûriyeyê diçe bi ku derê ve. Lê ne mana wê na tê Ev kesê ku hatine wê mafê penaberiyê nestên. Lê nema weke berê ye. Berê wextê rejîma Esed hebû xelk nedikarîbûn vegerin, rejîmeke dîktator bû ji ber wilo mafê penaberiyê didane hemû Sûriye. Lê îro rejîma Esed ketiye weke te anî ziman Sûriye niha em nizanin diçê bi ku derê ve bê, bê dewleteke demokratîk wê mafê mirova tê de hebe yan nebê. Wezareta Derve ya Elmanî ew her şeş heyva carekê dîrasekê çê dike di mêzênê ka rewş li wî welatê penaber jê tên çawa ye heke aramî hebê, heke mafê mirova tê de tê parastin, mafê jinê tê de tê parastin wê raportekê bidê hikûmetê li ser bingeha wêna wê biryar were standin. Ka deriyê penaberiyê bigirin yan bihêlne vekirî. Di texmîna min de û em niha di hilbijartina de ne di Elmanya de 23 heyva di du hilbijartinê Elmanya ne ê parlamentê di baweriya min de ew siyaseta penaberiyê wê gelekî werê guhertin di Elmanya de jî û seraserê Ewropa de jî. Ji ber ku rewş li Sûriyê hatiye guhertin, ji ber ku li Ewropa bi xwe jî gelek penaber hatine bi taybet piştî şerê Rûsya li ser Ukrayna bi milyona 10 milyon Ukranî hatine Ewropa. Milyonek û nîv ji wana li Elmanya ne. Ji ber wilo barê va welata jî gelekî giran bûye û hinek partiyê neçarperest ewana gelekî dibêjin penaber zêde bûne divê yek wa kêm ke. Ji ber wilo wê guhertin çêbin lê em dixwazin ku mafê penabera newê pêk birin, penaber ne werine avêtin welatna ku mafê wa tê de newine parastin. Baş e hêjayê Jiyan Omer, welatekî demokrat yê mafê mirovan dide wekî Elmanyayê boçî ketiye vê lîstikê li ser ruh û can û siberoja penaberan. Yanî hem teamula wan yan jî hem derheqê wan kesên ku anha li Elmanyayê ne. Ev e pirsekê diye bi serê xwe divê ku bersiv ji aliyê hewe ve hebe. Hûn wekî endamên perlemanê Elmanyayê ne bi dengê vî miletî hatine hilbijartin. Lê tiştekê din heye, têkeliya hewe digel wezîra derve ya Elmanyayê di çi astekî de ye? Aya bi hilbijartinan û guhertina heykelê yan jî hewkêşeyên di nava perlemanê Elmanya mumkin e çi helwîstekê din bihête guhertin derheqî pêdana mafê penaberiyê li wî welatî? Yanî em weke Partiya Kesk û Wezîra Derve jî ji partiya min e, em dixwazin ku mafê penaberiyê were parastin û heta niha ez dixwazim vê derê tekîd bikim ti kesî mafê penaberê ê ku li vir mafê penaberiyê standine û hejmara wana milyonek in ji Sûriye tenê milyonek mafê penaberiyê standine ti kes zextê li wana nake ti kesî negotiye divê hûn ji Almanyayê derkevin. Tenê çita ê 50 hezarê ku nû hatibûne va çend heyvê çûnî de pirsê wan pirsgirêkê wana hê çareser nekirine li hêviya vê raporta Wezareta Derve ya Almanya ne. Lê ez dixwazim tekîd bikime çi partiyan bê çend partiyê dî ê demokratîk li Almanya ne ew dibêjine divê ku mafê mirova di pirsgirêka penaberiyê de were parastin. Wê ti cara em ê qebûl nekin ku penaber mafê wana were binpêkirin yan jî wana terhîl bikin, wana rêkine welatê wana xesp nanê wana wan neçar bikin ji Almanya derkevin. Heger ti cerîmet nekiribin. Bi rastî a tişta ku penaberiyê ê ku cerîmet kirine yan li vê derê asayî binpê kirine ewana xesar ser wana heye ku vegirine welatê xwe lê ê ku ti meşakilê wana nebin li vê derê ez tekîd dikime ku ehzab tev dibêjin em wana neçar nakin ji Almanya derkevin. Hîn çaverê dikin heykel yan jî nexşeyê perlemanê dahatiyê Elmanya bû mijara penaberan li wî welatî bi giştî çawa bîtin ji ber ku ew partiyên dengê xwe bilind dikin û tundrawin û xuyaye li gorî anketan dê dengên zêdetirîn bi dest bixin evana desthilatê bigirine dest dê li wî welatî çi bibîtin yanî çi dê çaverê van penaberan biketin zêdetirî 50,000 kesan hê jî mafê penaberiyê wernegirtiye. Rast e. Elmanya welatekî yasayî ye, dewleta qanûnê ye. Li vê derê partiyê dijî penabera jî werin li ser desthilatê wê nikaribin bi tena xwe hukm bikin. Ji we re weke tu bêjê îtîlaf, koalîsyon divê. Ji ber wilo wê nikaribin biryarine hişk bistên. Lê heger em bêjin di hilbijartina de bi ser ketin jî ev partî û deng jî anîn tevlî wilo jî dewleta yasayî weke Elmanya Mafê penabera di mehkema de tê parastin. Yanî heger penaber ti şaşitî nekiribin li vê derê cerîmet nekiribin di baweriya min de wê yasayî wana biparêzin. Ji ber wilo em ser de hê guft û got dikin lê bila lê hilbijartin 23 heyva diwa werin piştî wê nare mufawedat çêbin ka hikûmeta nû wê kî tê de bê û ser esasê wê nayê dikarê bêjê wê di heykeliya Elmanya dewlet de wê guhertin çêbibin hemberî penabere yan na. Hê zû e hinekî. Hêjayê jiyan mesela Elmanya welatek ku herî zêde penaberan yan jî kesekê ku ji welatê xwe derdikeve li vê navçeya tijî şer û alozî berê wan lê ye şansekî jiyanê werbigirin li Elmanyayê. Welatekê demokrat, mafê yeksaniyê, mafê mirovayetiyê û pîverên din gelek in. Lê çi bûne sedem ku Elmanya nûke cuda bîtin ji Elmanya hilbijartinên pêşexwe? Yanî li Elmanyayê penaberan çi kir heta ku xelk ji wicûda wan bêzar bibîtin û deng bidene partiyeke tundrewa dijî hebûna penaberan? Bêhtirîn penabera ez dikarim bêjim xizmet ji Almanya re kirine bêhtirîn zêdeyî 95 sedî ji penaberê ku hatine li Almanya bûne di xizmeta Almanya de kar dikin, zarok anîne li vê derê, pêşeroja Almanya pêş dixin. Ji ber wilo ez weke partiya xwe, Partiya Kesk em piştgiriya penabera dikin, em dibêjin heger çend libin hebin Hindikîn in ew ê ku yasaya Elmanî rêz û îhtîram nagirin, ne xwe ne elmên fêrî zimanê Elmanî nakin, ew wana hindikîn in. Lê mixabin di Ewropayê bi timametî de partiyên neçarperest ê unsurî bêhtir ê rast bi ser ketine. Ji ber çi? Ji ber ku rewşa aborî nexweş bûye, rewşa şerê Ukrayna zerareke mezin gihandiye Îqtîsada Ewropî û Elmanî bi taybet. Vêca ev partiyê neçarperest ê rast li Elmanya û li Ewropa bêhtir penabera dikine berpirs li ber vê nexweşbûna aborî a ku çêbû. Ev tişt ne rast e mixabin. Ew wana dixwazine sûc bikine di suncê penabera de lê em weke parlamenter em di parlemana de em dibêjine penaber bêhtir xizmetê ji Elmanya re dikin û ew ne berpirs in Ev mesela aborî ya li Almanya û li Ewropa çêdibe. Belê, an ku bi kurtî û kirmancî em bêjin, ev partiyên tundrewên hem li Almanya hem jî bi giştî di nav cergê Ewropayê penaberan weke wesîleyekê ji bo germkirina bangeşeya hilbijartinan û bidestxistina dengên zêdetir bi kar tînin. Hêjayê Jiyan Umer, endamê Perlemanê Almanya û peyvdarê kar û barên koç û penaberiyê ji Berlînê gelek spas.